Xaltî merheba ji te re. Merheba. Ev mîkrofon e ji bona ku dengê me were hevdû ji bona dengê te qeyd bibe. Na na ema naçê dîmen zanê ji bona ku ew dir jî dengê te bibihîse divê ez vêya bidim ber devê te. Tok tok tok. Wê were Xwedê. Xaltî navê te çi ye? Navê navê te çi ye? Navê min Devrîm e. Navê te çi ye? Çi? Devrîm. Devrîm? Erê. Erê. Navê min Dilşa ye ka. Dilşa. O navê te çi xweş e. Erê lê. Tu çend salî xaltîka Dilşa? Wallah lawo ez nizam. Nizanî? Na wallah. Tu wê bi dev jê berdaye. Îca tu çawa yî? Rewşa te çawa ye? Kêfa te çawa ye? Dayîne. Çima? Aw. Çima beredayîne? Ber tezkere me. Wisa nebêje ya. Belê. Yok me hûn karibe bi rê da hero on. Ya ku da tîne tîne ba te. Erê. Zanê ew ya ew dîmenê me digirê. Ew me qeyd dikê. Tu zanê tu çiqa xweşik derkevê îca. Wax wax wax. Ji hema bibinê û nîşanê miletê de. Ê bila milet wisa xweşkariyeke wek te bibînê wî. Na wela na. Sîra Xwedê. Îca dixwazim bipirsim pîrê ka te emrê xwe çawa derbas kir, te çi dît, te çi berhev kir, te tûrikê te de çi heye? Çîka xwe te got çi kirî? Min got di tûrikê te de çi heye, te emrê xwe çawa derbas kir? Wela emrê min bi redayî derbas bû, bi feqîrî derbas bû, bi hêsîrî derbas bû lawo qê me qe hêsîrî û rebenî nediye. Wela me wisa diye mêrik li me dixist xêrê nebîne. Tu zanê dayikê wek te gelek in ha. Ev êşa we gelek giran e yanî we We heta tu bêjê we neheqî xwariye îca piştî emrekî şûn de êdî şikriya xwe dikin. Wele şikir jê re şikir ji ji vî emrî re ji vî nisîbî re ji vî ewkî re lê belê me derbazî derbaz kiriye law. Îca derdê mêrika çi ye? Çima wisa neheqê li we? Çima? Ku vê gava. Na na wexta ku li we. Min ê biça girî ke ne vê ga dê kê ku here girî bike min ê wî re hewsê ke min ê heyfa xwe jê bistanda. Wî qe çi wî ya ew jê hevalên we ne. Erê ew ji hevalê me ne. Wer ber siye law. Wer wer. Te bila were ber siye ji bo reş nebe. Kurê e ne wela mezin e porê wê erê biçûk e porê wê wisa spî. Porê min jî spî bûye. Ka? A binêr vaye, vaye tije spî bûye. Ew nîşanek ew ew Hêra ev çawa dike? Zanê ji derdê dinyayê niha zû por spî dibe xaltî em çi bikin îca ha. Xebera te gela erê erê erê. Îca xalo kengî rehmet kir? Xalo zû de rehmet kir qurbana min te wî. Ê de rehma Xwedê lê be. Amîn. Îca. Vêga Xwedê ji te razî be. Ê ka vêga ev çi eziyet e hûn hevqandin xwe qê? Wî na em bi kêfxweşî dikin vî karî. Zanê mesela em dayikê wek te em dîmenê wa digirin ew dibe bîranîn, dimîne, dibe dîrok. Kesê dûr jî kesê ku gundê xwe nabînin, li dûr dijîn ew jî gundê xwe dibînin kêfa wa tê, kêfxweş dibin. Îca tu qîzikî û tu mêr nekî. Na. Na na tu mêr nekî mêrê tê li te xemî. Wela nikarê li bixê lê ez nakim. Wela bavo ku nikar be te xe. Wela nikarê. Ma kî dikarê li bixê îca? Lê qey ne mêrê te ye kurê min. Çima ê çima binêr yê te li te xistiye tu dibê bi qurbana min û te bibê tu dibê niza çi tu dibê bila niza çi bibê ne demekî ne tiştekî baş e ê çima karibê li min bixê yanî. Belkî te jî belkî te bi xebera wî nekirî. Ê ma çi îca divê her kes ji hevdû re bi hurmet be îca belkî tiştekî ne rast bixwaze çima biya wî bikim. Îndî bes li hevdû here were lo. Ciyê xwe de nasekine nasekine. Tebat jê re nîne. Xaltî, spas dikim mala te ava. Ka te secarî ava. Wele bê alimê yekê mîna te xweşikî delal. Min nisîbê te. Spas dikim. Kurê vê gazê.